Ji Rojavayê Kurdistanê ji Qamişloka Evînê ev dem û hemî demê we xweş bin şopînerên hêja û delal. Careke din me raştiya tûrikê xwe me berê xwe dayê bajarê Qamişlo. Me pirs û diyariyê xwe amade kirine. Ka me re bin em hevrigera xwe nava bajar de dest pê bikin. Dema te baş bûya bo? Dem baş, saeta we xweş, Xwedê qewetê bide we. Serkeftin ji we û karê we re. Wey tab Rebbî min kar xalê xwe nas bikin. Mehdiyê Sofiyê Pêşmerge Taxa Xerbî. Malbata Şehîda Roken a berî 28 sala şehîd e. Ser çava bi te ya bo. Tu li vir kar dike, mehela te yî? Belê yadê. Ev e mehela min e, tewabil û mewalih. Em di sûka Qamişlo de em bi xêr û bi selamet in. Belê rast Xwedê quwetê bide te. Tu ji destpêkê ji bajarê Qamişlo yî? Ez ji destpêkê de ji sala şêstî sînema Amûdê şewitî em ji Amûdê hatin em li vir li taxa Xerbî ne heta roja îro. Belê rast ya bo. Ya bo tu çi dibêjî ji bo ev rewşa Rojava çêdibe wek ji ehlê me yê Efrînê Koçber bûn, tu çi dibêjî ji bo vî tiştî? Rojava bi xêr û selamet e. Madam şervanê me û îdaremenên siyasî û eskerî karê xwe dikin û serkeftin ji wan û karê wan bi cidiyet û bi hemû qeweta xwe, bi hemû manewiyat û ezmê xwe madam kar dikin, çi yekê ku kar bike piştî kar serkeftin e. Em ê şoreşê dinyayê hemî bidin, şoreşa Nebî Îsa û şoreşa Nebî Muhammed û şoreşa Gîfara û şoreşa Hoşîmîn bê 40 û ededun qelîl xelebet fîetun kesîre em bi îman û behweriya xwe em ê bi ser kevin, bi xwîna wan şehîda, bi keda camêrê wek we, bi keda wan ew pekrewanê manî gonhaka qada şer in, bi keda wan birîndara, bi keda wan ew ê zindana de. Rast xebera te ya bo. Ya bo ev tûrik min re ye. Em ji bernameyê Tûrkê pirsane. Vê bernameyê min Tûrkê pirsayî. Ev tûrik min diyariyê xwe û pirsê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Te bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Kerem ke. Ka em pevir pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje, Hêzên Sûriya Demokratîk, QSD, kîjan salê de hat damezrandin? Kîjan salê hate damezrandin? YPG'ê hat damezrandin. Piştî YPG'ê QSD'ê hat damezrandin ji bo xatirê ku dişemilîne, dişemilîne hemû hêzê ê ku li ser erdê ji hemû şeraîhê civakê. Yanî wek felsefe, wek wî bexçeyê ku gulê wê Ne şiklekî gula ye, deh şiklê gula ne, her şiklekî jî rengekî dide wê bexçeyê ê giştî ê xweş. Belê rastiya bû. Ez ê min pirsa xweş te kir, te pirsa min nas kir bê çî ne dibêje Hêzên Sûriya Demokratîk QSD'ê kîjan salê hat damezrandin? 2013, 2015, 2017, 2016. Çar îxtiyarat in ew. 2017 înbîsaq bû ji YPK'ê û ji YPJ'ê. Tu dibêje di 2017 de yî. 2017 înbîsaq bû û şemiland hemû şeraîhê mujtema. Bersiva te yî dawî jêr. Weke çi? A dawî tu naguhere. Tu dibêje Hêzên Sûriya Demokratîk QSD'ê di 2017 de hat damezrandin. Belê. 2017. Bersiva te yî dawî. Ev e, bersiva me yî dawî ev e. Dema te baş bûya bo? Dem baş. Çawa yê? Baş in spas dikin. Hûn baş bin rehet bin em jî baş in. Wey çawa başiya me ji başiya we yê. Em kan te nas bikin? Mihemed Eşref. Ser çava bi te. Tu ji bajarê Qamişlo yî? Belê. Belê ji bajarê Qamişlo. Ev dikan a te yî? We me kirê kiriyê. Em li wir rizqê me li vê dekê yê. Ev ev sê sal çar sal ez me ev ev dikan kirê kirî ji xwe re. Li vê sûkê çi ji vê sûkê re dibêjin? Ev li vir jêr dibêjin berê yanî ew bi xwe wek ku resen merov bibêje. Sûka Serxetê ye. Sûka Serxetiya ya Sûka Serxetê. Lê birayê me yê ereb li vê derê nizanîn bi gotana Sûka Serxetê bi kurdî bêjin. Ku Sûka Tirka, Sûqil Etrak, Sûqil Tirkî ew nav lê bû lê ew bi xwe navê wê ne Sûka Serxetiya ye. Sûka Serxetê ye. Serxetî dadiketin ya ê vir diçûn ê bin xetê diçûn ser serxet çûn serxetê malê wir tanîn. Nîvişk tanîn, rûn tanîn, yanî tiştê xwarin ma xwarin tanîn, tişt tanîn vê derê tûtin tanîn. Li vir dihat firotin. Bû sûka serxetiya, sûka serxetê yê. Lê pêr pêr birayê me yê ereb jî gava tev lê bûn. Nizayî bigote bi kurdî bigotara sûka serxetê. Got sûka sûqil etrak, sûqil tirkî ew lo. Wê bû sûka tirka. Navê ma sûka Lê ew bi xwe sûka serxetê yê. Belê. Hereka sûkê çawa yê? Hereka sûkê gelekî lawaz bûye. Hem jikî baran jî nehatiye û ji milê din jî ve Sûriya jî yanî ber bi guhertinkê ber bi guhertinkê vê dirê em bi hêvî ne ew guhertin gelekî baş bê û em geşbînin yanî vê guhertina hanê ku li li cihê rejîma hilweşayî çêbûye. Hêviyê me mezin in bo wana kesên nû hatine dibêjin em şoreşger in, em ê Sûriya bidin guhertin, em ê Sûriyakî nû ava bikin, Sûriyakî nûjen, em ê destê xwe bidin hemû pêkhatiyê xwe yê miletê xwe. Em jî hêviya me jî ew e ku ew jî destê xwe vekin û dilê xwe vekin ji hemî miletê Sûrî re û em bi hevdû re Sûriyakî xweşik, şêrîn, delal, nazik wilo paqij ku bibe nimûneyek ji cîhanê re ku me guhertina dixwest a ev bû. Ji xwe li me temaşe bikin, em çi kesnî şaristanî ne, em çi zanin bi hev re Kurd, Ereb, Siryan, Aşûr, Tirkman hemî pêkhatî em bi hev dûr çi zanin Sûriya ava bikin, Sûriyakî xweşikî, şêrînî, delal li gor xwestekê me, li gor hêviyên me, li gor li gor xewn û xeyalên me em Sûriya xwe ji xwe re ava bikin bêyî ku kes destê xwe têxê nav me diye. Belê rastiya bo gotinê te rast bûn. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsa ev tûrik im re ye? Belê. Tûrkê min jî ê kevnar. Kevnar tîne, tiştekî kûre ya dîrokê tîne, kevnar e. Min jî pirsê xwe û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, te bersiva wan î rast de ez ê diyariyekê bidim te. Ka em binerin. Hazir î jê re? Hemû şensê xwe. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje. Pirsa me dibêje, bajarê Kobanê kengî ji çeteyên DAIŞ'ê hat rizgarkirin? 2015 de nêzîk e ne dûr e. Kam se ser xtiyareta bêjim? Dûra tê bersiva rast bidime. Tamam. Dibêje 2016, 2014, 2015, 2012. 2015 ez neşaşim 2015 yî. Nêzîk e. Bersiva te yî dawî? A dawî 2015 yî. Çi tê bîra te jê wê çaxê? Çi tê bîra me yanî Dîrokî nexweş e. Tijî xwîn û kuştin û talankirin û wêrankirin û koçberî kirin e. Em bi hêvî ne venegerê. Venegerê ew kesana jî li xwe vegerin. Xwe nih bikin, mejiyê xwe bidin guhertin. Yanî em bi hevdû re ava bikin. Tiştekî pir nexweş bû. Hemî kuştin bû. Ji bilî kuştinê û teqînê wêranê hebû. Kê sûde jê wergirt ji wî şerî ye? Çi sûde hat girtin jê? Yanî Kurd bin yan birayê me yî dibin. Kesekî ti sûde jê negirt. Bû rast bû sembola berxwedanê lê bû sembola ku nuqteyekî reş di anî û rûyê cîhana bi giştî yanî kuştin bû wêrankirin nebaş tiştekî pir nebaş bû. Ne li dijî heymen û nirxên mirovatiyê çêbû. Kuştin kuştin ji bo çi ji bo çi xwîn rijandin ji bo çi talankirin. Ji bo çi çim sûda kê tê de heye? Çima em ê vê werin em wala em jiyan bikin. Em jiyan bikin jiyan. Estetîkê, cemalê, xweşkibûnê, rih deynin, exlaq bînin deynin. Em misilman in. Em exlaqê misilmana bînin. Em avaker bin, em avaker bin, em ne kujer bin. Em bi hêvîn in ku Sûriya me nêzîk ne dûr bi rih pê vê û rehet bibe û ser şêx xwe bibe. Şam û Heleba wana xweş bûne, azad bûne, xweş bûne. Vir jî azad bûye. Em destê xwe têxin destê hev dû em welatê xwe ava bikin. Hêviyê me ev in. Şalayê hêviya te bi cî were. Em vegerin bersiva pirsa xwe. Te got bajarê Kobanê di 2015 de ji çeteyê DAIŞ'ê hat rizgarkirin. Bersiva te yî dawî. Belê belê. Bawer jê. Dawî ya. Dema te baş bî? Gelkî bi xêr, ehlen we sehlen ser çava. Wey çav re bî çawa ye? Sax bî rehmet bê bavê. Kan te nas bikin. Navê me Ebdilhemîd Mihemed Elî, merûf e li sûkê wekî dî jî jêr bê Hemîdê Zeytûna, Ebdilhemîd ê Zeytûna. Ebdilhemîdê Zeytûna. Tu çima vî navî tê naskirin? Her kes û sinetê wî nake. Ê hesinkar bê bi navê hesin wê bê merûfê û ê textikvan bê jî wilo ye. Û çi kesê ku werşa wî çika wî şixulê wî nake bi wî navî tê bakirin. Ca ê me jî em li vê dekê navê me derketiye bi Hemîd ê Zeytûna. Belê rast. Tu ji bajarê Qamişlo yî? Ez ji Qamişlo me. Eslê me bi debit ji Kevirê Spî ye. Bes em li Qamişlo çêbûne û bavê min li Kevirê Spî bû, nifûsa me jî li Tilhemîs e bes em li Qamişlo çêbûne. Tu li vê sûkê kar dikî. Ji vê sûkê re dibêjin sûka tirka. Jêr dibêjin sûka fitûriyat a taştê. Gêmer û esel in fitûriyat in, ecban in û elban in, penêr in yanî. Yanî tiştê fitûriyat bi şekil am in. Ez ji sala 2000 a de el vir im. Ev 24 salê min ez ketime vê sûkê de. Sûka tirka a roj na sûka tirka rojhilatî me ye. Belê. Tu ji destpêkê di vî karî de dişoxile? Ji elfên de ji sala 2000 a de ez ketime sûkê de û el sûkê me. Û zarokê min jî bi teb'e li vir çêbûne û li bin destê me ne. Quwet be ji te re. Wed'ê sûkê çi? Rewşa wê hereke heye ya na? Xelk ji aliyê xelkê de hereke heye ya na? Xwedê elf elhemdulillah şikir ji Rebbil Alemîn re û şikir ji hevala re jî ew bûn sebeb û em li ciyê xwe û li bajarê xwe man û em koçber nebûn û em ser karê xwe man. Erê meselen te'de li me hat heger meselen ji aliyê maddiyetê bê wala ji aliyê meselen mewadê esasî bin wala meselen ji kehrebê bê ji avê bê bes elf elhemdulillah em koçber nebûn û em man li malê xwe em ji malê xwe derneketin. Belê rast. Tu çi dibêjî ji vê rewşa dawî re xuta miletê Sûrî tê derbas bû bi taybetî Rojava tu çi ji vê rewşê re dibêjî? Ê bi Xwedê ev rewşa hanê elhemdulillah bi xêr û silamet derbas bû û gelek şehîd jî me danîn. Rehma Xwedê li wa be û Xwedê Teala wana kê xef û ef û mexfîre bike û Xwedê Teala we şuhedaa jî bihesibîne û bijî ji wa re û ji miletê me tevî re. Em gişa me gişa bi hev re tengayî jî qedand û bê qeda û bela înşaellah berê me li firebûnê ye yanî. Gotinê te rast bûn xalo. Ez ê pirsa xwe ji te bikim ev tûrik min re ye. Min pirsê xwe û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim te. Pirsiya te mi da mi da mi neda ez diyarîkê nabim diyarîkê tê bidê feqîr na xelas va mi te fewudan ge bû nesîb tê bidê feqîr na û ji xwe nebû nesîb dîsa jî. Ka em ê pirsa xwe bikin û înşala ê bib nesîbê te. Pirsa te wê çi bê wê siyasî Pirsê me pir hêsan in. Pirsê me civakî ne, hunerî ne heseb tu nesîbê xwe. Tewkelî bi Xwedê. Tamam ka em hevir pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje, Çirûska destpêkê ya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê kengî hat destpêkirin? Temam, dibêje, di hevdê Tîrmehê de, bîstê Tebaxê, pazdeh Hizêranê, nozdeh Tîrmehê. A rast di nav wan de ye, yek ji wan. Welleh giz ne şaş bin nozdeh Tîrmehê sala 2011 bûne. Nozdeh Tîrmehê. Ha nozdeh. Tu çi ser zani? Ka ji me re hebkî ser biştexili. Xwedê ew civat bû û em û em pê jî xwe kêfxweş bûn û em pê derbas bûn. Welleh ez dibêjim nozdeh mehê bû. Di wê di vê dema hanê de şoreşa Sûriyê di sala 2011 de dest pê kir û bi fikra rêbertiyê Bi keda wî civat hat meşandin. Belê ne wilo bû? Belê. Te got di nozdeh Tîrmehê de çirûska destpêkê ya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Tu bawer î jê? Çawa ez ne bawer im? Ez te dibê nozdeh êm ez dibêjim ez nozdeh ê. Bersiva te yî dawî? Xwedê ji a xwe nayêm xwar 19. Dema te baş bûya bo. Ser çava ehle û sehla bi xêr û silamet e. Çawa yê? Baş im sax bî elhemdulillah. Hûn baş bin em baş in. Wey sax be. Em kan te nas bikin. Navê me Abdallah Masox ji gund Abdallah Osman ji gundê Maşoxê efwan. Serçava bi te. Wallah me dît tu li sûkê dimeşi, kurkê te li te ye. Me got kala bi sem xalê xwe re biştexil hinkî. Serçava ahla û sahla. Kerem ke. Wey tab Rebî tu ji bajarê Qamişlo yî? Xwedê ez ji Maşoqê me. Em hatine vê dî ser textor. Belê. Hûn hatin sûkê çi xalo? Xwedê nexweşkî me heye ez ê me ba textor. Selamet inşallah. Wed'ê sûkê çawa ye? Xwedê baş e elhemdulillah baş e niha hala hazir cew baş e elhemdulillah tiştek tune ye û eman e û em baranê dixwazin. İnşallah baran jî were. Ev tûrik min re ye pirsêm û diyariyêm tê de ne. Belê. Belê. Û ev dema berê de ev tûrik bi kar tanî? A. Erê ev kevn e ji xwe re Erê şu kevn e tûrik jî kevn e. Pirsê xwe û diyariyê xwe xistine ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast ez ê diyariyekê bidim te. Ser çava. Hazir î jêr? İnşallah. Tamam kam bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsê me pir hêsan in, civakî ne, hunerî ne û heseb. Tu nesîbê xwe. İnşallah em karibin. İnşallah. Pirsa me dibêje Komara Mehabad di kîjan salê de hat damezrandin? Sala 1946, 1846, 1940, 1948. Komara Mehabad di heza di 1946 a de Kurdistana Rohlat Îranê. Çi ser zaniya hebû? Xwedê ez zanim min û Komara Mehabad Taban bi qiyada Qadî Mihemed bû. 11 meha dom kir. Dûvra xiyanet lê bû ji rexê Rûsa ve û û rejîma Îranê û şikest. 11 meha berdewam kir û ew bi xwe li bajarê Mehabatê bû. Bajarê Mehabatê, Kurdistana Rojhilat. Kurdistana Rojhilat ji qîbelî Qazî Mihemed ve bû. Belê. Tamam. Tamam. Me got sala 1900. 946. 46 a. Tamam. Belê rast. Tamam. Tu ji bersiva xwe bawer î? A ebeden. A dawî nakar. Dem baş ji bo te? Dem baş e, lew sala ser çavê min. Beyt Rebî çawa ne? Wallah elhamdulillah Xwedê ji te razî bê. Imkan te nas bikin? Navê min Ebû Îdrîs Marûf Elvêdê Mihemed Zekî Emîn. Ser çava bi te. Tu li sûkê kar diki? Xwedê em ser siyarê kar dikin, şofêr in. Tu ji kengî di vî karî dixan? Xwedê ji 2012 ve, ji 2012 ve. Ji bajarê Qamişlon? A, ji bajarê Qamişlon ve. Ji destpêkê li bajar bûn ya hûn li gund bûn? Na berê em li gund bûn. Berê demeke zû de em li gund bûn wexta wexta dema bidayeta ehdasa me ji gund baz da em hatin. Erê. Gundê we li kîjan alî bû? Tel Xezal. Belê rast. Tu ça tu jiyana gunda diecibîn ya a bajara? Xwedê demeke zû de ya gunda xweştir bû. Bes ana şixul tev ketiye bajar de, şixul di gunda de nemaye. Erê walla. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsa bo re ne, ev tûrkim re ne, pirsê xwe û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, te bersiva min î rast da ez ê diyariya te bidim te. Înşallah got ji me werê wan bizanibin em ê bidin. Înşallah înşallah. Tu hazir î jêr? Înşallah. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje belê temaşevanê me ev pirs berî ana me kir lê cewaba rast nedan. Em ê ji xalê xwe bikin wê bersiva rast bidime înşallah. Dibêje Hêza Sûriya Demokratîk Qesedê kîjan salê hat damezrandin? Kîjan salê di çêbû? 2013, 2015, 2017, 2016. Xwedê lazim e 2015 de ez dibêjim. 2015. de ya. 2015 de ya. Tu çi ser zand? Xwedê berî hingî di hêzê we yanî navê wê YPK bû. Piştre kirine hêza demokratî Quwat Sûriye Demokratiyê Qesedê. Hêza Sûriya Demokratîk di dehê Cotmehê de 2015 erkê wê di Sûriyeyê de ava bû bi hedefa demokratîk ne civakeke demokratîk ava bike. Him tevahiyên Kurd û Ereb û Suryan gişt nav de bûn. Milet gişt nav de bûn. Belê. Te got Hêza Sûriya Demokratîk Qesedê di 2015 de. Bersiva te yê dawî jê re. Ya dawî ye. Tu bawer î jê? Ez jê bawer im înşeallah. Ber alem giş jê bawer e. Her bijî ji te role pirsa bersiva te rast bû. Ev jî diyariya te ye. Kerem Xal. Spasiya te dikim. Ser çava. Spasiya te dikim rast bû. Ser çavan. Ev jî diyariya te ye. Her bijî ji te role bersiva te rast bû. Sax bê ser çava. Alem sax. Ev jî diyariya te ya bû. Kerem ev jî diyariya te ye. Bas. Spasiya we dikin. Bersiva te rast bû wala. Spasiya te dikin. Gelek spas xweş. Kerem ev jî diyariya te ye. Ser çavê min. Em pir kêfxweş bûm dîtina te. Ez jî bi kêfxweş bûm dîtina we û hatina we yê vê dirê. Xwaz dawiyê tişkî ji me re bêje. Wellahî silavên min li we û ferîqê we gişa hene û li dost û hevalan. Belê temaşevanê me di vê kêliyê de em giyan dawiya bernameya xwe. Ez bi hêvî min we demeke xweş me re derbas kiribe. Li benda me bin heta heftiyeke nû û bipirsê nû. Xatirê we.